Destpêkê berî 2004ê şolê me û elanî ji Tirkî tîna me li vêrê difirot. Piştî hingê me fikir kir ku em amelekê li vêrê danîn, Kurdistanê danîn ku ew muadî koşîna ji Tirkî bînîn, li vêrê em îstîfadeyê jê bikîn, neql û tişta em îstîfadeyê jê bikîn me amel li vêrê dana. Elhamdulillah 2004ê me damezrand baş bî yanî halîyan bi evkê me nêzîkê 120 amila hene 24 saet em şo dikin sê vardiya 8 saet 8 saet. Em li vêrê istikrabî stîkê dikirin ji bazarê hemî enhayet Iraqê dikirin. Bo me digehîte vêrê li nav me'melê de. Vêrê emeliyata paqijkirinê dest bidayetê. Piştî hingî tête paqijkirin ji burxiya, ji asinî, ji plastîkî, ji her tiştekî ji xeyrî alumînyumî pê ve bît em li vêrê paqij dikin. Li vêrê paqij dikin dûay piştî wê emeliyatê em dihavîne nav firnê de bo helandinê. Bica ew ew gilêşê pê ve plastîk e, asin e, Gelek tiştê dîn ew xwe tête paqijkirin, tête havitin, hazir bî bo firnê. Îstîkrarê me ji bazarî tête vêrê. Rêka çend keseka me têt em şiwa dikirîn tête vêrê digehîte vêrê neyê safîye. Çimku evî asinê pê ve, plastîkê pê ve, hinde tiştê diyê pê ve ew tiştê xeyrî elemînyumî nebît em wel nagirîn vêrê vêt. Hinde tişta mecbûrîn wel girîn çimku parçeka meselen 10 kîlo ya elemînyumî rub'ek kîloyek asinî ya pê ve mecbûrîn paqij kên wel girîn. Ewî asinî em jê vedikên pirêka amila. Hindek hindeka pirêka oksîjînî jê vedikeyn, pirêka pilayîsa û dernefîsa û edet şolî ne yanî meselen pirêka mizrefê kahrobayî va tişta xiraba jê vedikeyn safî dikeyn. Çimku elemînyum elemînyum ji standarê xwe cîhaniyê teyn nabît ji nota heştê kêmtir bît. Wextê dihaviye nav korê de nabît asin nav de bît yan yan tiştekê dî de li gel de bîtin. Asin vê pê ve nemînî nîhayî yan asin safî bî ji asinî yê paqij bîtin ji plastîkî ji her tiştekê dî bes elemînyum tinê bîtin bo nav korê de. Piştî em ji paqijkirina elemînyumê xilas bûn, me safî kirî hemî hemî şewaîba û gilêşa û asina û çi tiştê pê ve nema safî elemînyumay me hîna havête navê korê de bo helandinê. Ev firne, ev kore bi 750 derece heraretê germatî elemînyumî dihelînîtin, bi filoyînê şo diketin. Pişt piştî firin hazir bûy bo xalîkirinê em dirabîn nimûdecekî jê beyn, nimûdecekî jê beyn bo fehsê ku dereca elemînyumî ji 98ê kêmtir nebîtin. Piştî em ji emeliyata paqijkirinê xilas bûn ji elemînyûmê, me ji asinî safî kirî û ji gilêşî safî kirî her tiştekê ji xeyrî elemînyûmê me pê ve me jê vekirî, em dêyîn havîne di nav vê korê de. Ev kore pêkhatiye ji asin e û ya pêkhatê pê ji asin e û tabok e û sofêt sofêt herarî ne û çîmentoya herarî ye. Ev kore filoynê şol dike filoynê şol diketin. Piştî me firna xwe dagirtî deh tanet elemînyûmî, em şên vê gavê hazire bo xalîkirinê. Ma wê heşt saeta de hazir bû deh tanet deh tanet elemînyûmî hazirin tê de, em şên nûke xalî kin. Ev ev emeliyata di xîlalê 24 saeta de berdewam e. Em şên her 24 saeta de her firnekê sih tana jê xalî kin. Vî haletî me du firnê tên. Her firnekê sih tana e rojane em şên me îmkaniyatê tên em 60 tanet elemînyûmî bikeyne qalib. Vî sîstemî ev ev me hey. Qutrê her sant her şeftekê ji va dibîte 17 sant 17 santîm û nîv li şeş mêtra yê dirêj e. Piştî em ji vê emeliyata dî xilas bûn, ji xalîkirina xwe me bi şiklê qaliba dirist kirîn, bi şiklê bi şiklê şeş bi şiklê şeş metrî. Em de rabîn vî qalibî beyne beyne firneka dî bi mayê şeş saeta dî mîte tê de 580 derece herare 580 derece heraretê li mîte tê de bi mayê şeş saeta. Ev firne şolê wê şolê wê ew e ku ew mewadên nav vî qalibî de wek êk tewzîh bike wek magnesyum e, tîtanyum e, silisyum e eva mewada li hemî cihê qalibî wek êk dê tewzîh ket. Piştî şiwa şeş saeta ji wê firnê xilas bîtin xilas bîtin em dikeyne Firneka dî da bo mawê du saeta da tazî bîtin. Piştî presa me ev elemînyûme def ede bi şiklê 36 metra em diravîn careka dî birîna wî. Bi rastkirina wî û birîna wî. Merhelayekê dê rast kin û ya duwê dê birîn ser şiklê şeş metra. Piştî me birî ser şeş metre dête rastkirin di qefesa de, seftandin di qefesa de û piştîngî dişte di firneka firneka dî de ew firne bi maweyê heşt saeta dimîte nav de bo qahîmkirina elemînyûmî. Ew firne jî dîsa bi gazwaylê şol diketin bi maweyê heşt saeta dimîte nav de. Destpêka şolê me elemniyumî berî 2004 me şerîka me me elemniyum ji Tirkî tîna li vêrê difirot. Piştî hingê me fikir kir ku em emelekê li vêrê danîn şîna em ji Tirkî bînin û para bidîne Tirkî û neqlê û gumirkê me fikir kir ku em emelekê li vêrê danîn. Elhamdulillah me dana. Salî 2004 me dana. 2004 me dest pê kir. Destpêkê piçekê emela me biçîk bî, pîç pîçe me tatwîr kir. Rojane em şên heta 50 60 tana derbixîn bû heyvanet bi te 1500 tan em derbixîn yani în taşkîn û sibixkîn û kamil bû bi te sîkê yani cahiz bû bi te sîkê. Elemniyum me ji bazarê tê, ji Erbîlê tê, ji Bexda tê, elemniyum ê sikrabe yê karkeftî em dihelînin û em dubare dikîne ve dikîne elemniyum. Madoya ewelî baharabtir ji Erbîlê ye, ji Silêmaniyê, ji Dogê, ji Am yanî bo me têt. Tovê ne firne dihelînîn, piştingê fehsekê jê dertêxîn. Fehsa yanî hindek madde ne em ji Tirkiyê tînin, magnezyum e, silizyum e em ji Tirkiyê bînîn. Bavê ne ku nisbayiya elemniyumî dirist bit, şinîka kefte şolî. Elemînyumê me bo hemî bazar yani Iraqê em firê dikîn hemî bajara Bexda her bajarekî me wekîlekê lê hey em bo firê dikîn Bexda, Basra, Erbîlê, Kerkîk ji bilî daxilî jî em bo Sûriyê jî firê dikîn halî em bo Kurdistana Sûriyê em firê dikîn bo çend bajara borê jî firê dikîn mangê teqrîben sed heta 80 heta sed tanî derîne Sûriyê. Piştî me ew mewade îna vê vê qismî ew qismê sibxê ye. Di rabin sibxkirina vî mewad vî mewadî bi xîlalê emeliyateka 45 deqeyî ew sibxe bi şiklê potra ye dête lê reşandin û bi firneka derecet heraretê 180 derece dête sibxkirin. Alüminyum me nisbet alüminyum alüminyum me yani derecayê geleka baş e yani ji Tirkî baştir e jî yani eke wekî Tirkî nebe baştir e ji Tirkî hemî fehs û ewê dî û yani sibx û hostayet me hemî xebîr in mihendis in Tirk in. Mamela me nêzîkê 120 amila lê şor dikin. Em sê wecba şor dikin pişe yanî şev û roj. Herêk heşt saeta şor yanî 120 nefer lê şor dikin. Ev alüminyum me şîna ji Tirkî be çi ji Sînê be em li vêrê çêdikin. Şîna ev pare pişte Tirkî û Sînê ev pare pişte daxilî de ev pare dawaran bit. Yani sotemeniyê, karebê, avê, şarê me hek harîkariyê bikit gelek baş e bi kertê taybet.